Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her jî Allahê Rabbil Gula bê alemê. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudiriya Allah Teala da cîhat û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gol peyrêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gel xuşk biranê hêja selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin gelê temaşevana. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ben hevalê got selam dana. Gelê temaşevana ev çend rojin me nikarîbû şana zindiyan bikin. Hinekî em nerehet bûn. Hê jî em baş nebûne. Hê jî hinek esera nexweşiyê bi me re maye. Bi rastî dengê min jî hê baş nebûye. Ez newêrim dengê xwe jî bilind bikim û ez derve me gelê temaşevana li gundê Xelîla. Ez derketime derve. Erê. Allah Teala ji we razî be gelê temaşevan avazê li gundê Xelîla me. Hindir û germ bû ez jî derketime derve. Allah ji we razî be. Gelê temaşevana dengê min çawa ye? Min ev berguhk de. Ji bo ku ez zêde nikarim dengê xwe bilind bikim min ev berguhkê haniye. İnşallah dengê min baş e. Niha dengê çilo ye gelê temaşevana? Ha, tamam. Dengê baş e. İyi baş e. Tamam. Gelê temaşevana ji Qur'ana pîroz dîsa em ê hinek ayeta di derheqê zulmê de em ê bêjin. Zalimê herî mezin kî ye? Yanî di çerçeveya Qur'an û İslamê de ji kê re tê gotin zalimê herî mezin? Zalimê herî mezin kî ye? Tu çi bikî tê bibê zalim. Em ê wê bêjin. Zalim vêga divê ku em ewil bêzan zulm çi ye? Danîna tiştekî ne di cihê wê de. Adalet çi ye? Danîna her tiştekî dera ku layîq e. Mesela dera ku layîq e lê bê tu deynê wir. Ew bû adalet. Tişta ku ne layîqê wî tiştî bê. Û tu wî tiştî bikî ev bû zulm. Mîsal ha niha em li derve ne heq e ku lampe vekirî bê. Ev ya vekirina lampê heq e. Divê wela ez ê bigirim ava me girt. Meze tarî ye. Mezin heq e ku lampa vebê. Mezin. Fêmo. Niha di vê demê de di vê wextî de di vê tarîtiyê de heq e ku lampa vekirî bê. Tu ne vekê bû çi? Bû zulm. Bû tarîtî. Zulm mana tarîtî. Zulm bi mana tarîtî gelê temaşevanan. Mîsal malê te Milkiyeta wê destê te de ye, heq e ku destê te de bê. Ez ji destê te derxim, têxime destê xwe de, ez têxime destê yekî dî de, eva bû zulm. Çima navê zulmê bûye zulm? Bi erebî zulm mana tarîtî. Ê ev însanê ku zulmê bike, ji bo ku roja qiyametê dikeve tarîtiya de. Kevê tarîtiyê de ronahî li pêşiya wî nîne. Êdî loma navê dibê a zulm û zulumatun yewmel qiyametî. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê zulm roja qiyametê ji xwe yê xwe re dibê tarîtî. A zulm û zulumatun. Zulm zulumatun. Tarîtiya. Ha weke niha hûn dibînin. Yewmel qiyametî roja qiyametê. Naxwe navê zulmê loma bûye zulm. Bi erebî zulm mana tarîtî. Zalimê herî mezin ev e di sûretê Beqere ayet 114. Divê we men azlemu. Ma kê zalimtir heye? Mîn men ji wî kesê ku men'a mesacidallahi men'a mescidê Allah Teala bikê jî çi? En yuskere fiha ismuhu. Nahêlê ku di mescidên Allah Teala de navê Allah Teala werê bibîranîn. Û wesa'a fî xerabîha û xebatê fitneyê bikê di xirakirina wan mescida de. Naxwe zalimê herî mezin ew e ku nehêlê di mala Allah Teala de di mescida de di mizgeftên Allah Teala de navê wî werê hildan û di xirakirina wan mescida de xebatekê bike. Heq e ku di mescida de navê Allah tenê were gotin. Navê serok û mezinê dinyayê divê ku newê gotin. Navê van serok û mezinê qral û padîşahê dinyayê van serokê dewleta bin, ê orguta bin, ê eşîr û qebîla bin, ê partiyê siyasî bin divê ku di wan mescida de Navê wana newê gotin. Yanî behsa wan newê kirin, behsa Allah Teala tenê werê kirin. Wextê gotin nehêlê gul di mescidê Allah Teala de navê Allah werê gotin, ava tu bûyî zalimê herî mezin. Tu bûyî zalimê herî mezin. Kerem kan. Aleyküm selam. Valla tam başına bu ma. Heydi bunu nerme nerme diştağlı. Hani hunu. Azin وشانا زندگی دم دنگم تیبر. Wa. Ena tu çilo tu zanî? Ha wala ha nazil derve ma. El derve ma şana zindî dikim. No, me li erdê ma. Wala kas bi tenê bûm. Kes nebû alî min bike. Belê ma ka çi navê. Ancak hineke dî alî min kir. Baş. Neka zêd weşanê de ma. Haydi oraya ser çam. Belê gelê temaşevan naxwe zalimê herî mezin ew e got nehêlê di mescidan da di mescidê Allah Teala da navê Allah werê gotin û tu di xirakirina wan mescida de di xebatê bikê. Êdî çilo camiya xirab bikin? Gelo kes camiya xira dike? Xirakirin bi di bi di şekila ye. Yan tu rajê dîwarê wê, banê wê, avayiya wê tu xirab bikê, gefçekê, dozêrekê bênê yan bombekê bavêjê nav de tu xirab bikê. Ev xirakirina wilo zû bi zû kes vê xira nake. Xirakirina manewî yanî tu wê camiyê tu ji formata wê tu derxî tu nehêlê goreva xwe bikî. Gote nehişt goreva camiyê werê dayîn ava weke gote ew camî te bloqe kiribî. Bloqa yanî nehişt wezîfeyê bibînî. Di vî zemanî de li hemû deverê dinyayê camî a bloqekirî ne. Yanî wezîfeyê nabînî. Erê li mêj tê de tê kirin. Deh bi îxtiyarê emeklî ji deh bi îxtiyara pê ve kes naçe camiyê. Ji bo li mêjê çine diçine camiyê ji bo li mêjê. Ya ma wezîfe camiyê ne li mêj tenê ya. Ya camî zanîngeh e. Zanîngeha Îslamê ye. Camî mehkema Îslamê ye. Camî qerargeha eskeriyê ye. Camî meclisa Îslamê ye. Yanî kinê wê camî cihê civîna misilmana ye. Ê îro di vî esrî de li hemû devera camî kirine ciya me li mêjê tenê. Li gorî berjewendiyê dewleta û partiyên siyasiyê layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê sosyalîzmiyê ew camî têne şixulandin. Ê naxwe ji vî însanî zalimtir nîne. Got camiya xira bike. Ne xirakirina bînayiyê, xirakirina manewî xira dikin ha vî vê esrê de. Gelê temaşevan e. Ez newêrim zêde dengê xwe bilind bikim û qisûrê nemêzên. Ez ê wilo hinekî neyî rehet im û ez ê li derve me. Niha dizine min cîran jî derketine derve. A li serê bana ne. Belê. Dîsa zalimê herî mezin kî ye? Sûretê Beqere ayet 140. Wa men azlemu Ma kî zalimtir heye mîmmen keteme şehadeten indehu minallahi. Ew ê ku şehdebûnê veşêrê. Şehadeteke ku ji terefa Allah Teala ve li cemê ye veşêrê. Mîsal Ev li ser kê dibêje? Li ser va alimê Yehûdî û fillaha. Ku Allah Teala di Tewrat û Încîlê de behsa wesf û nîşanê Muhammed aleyhissalatu vesselam kiribû. Lê belê van alimê Yehûdî û fillaha şahid bûn. Yanî ew wesf û nîşanê Muhammed ê di Tewrat û Încîla xwe de didîtin, lê ji miletê xwe diveşartin. Ji miletê xwe re nedigotin. Heger ku bigotane wê milet îman bi Muhammed aleyhissalatu vesselam anîbane. Lê belê nedigotin ji bo hinek menfîetê xwe, ji bo ku ji destê wan neçê, ji miletê xwe re nedigotin. Alimê fila û Yehûdiyan zanîbûn ku Muhammed heq pêxember e. Lewra wesf û nîşanê wî ew ayet didîtin. Îdî Allah Teala got ji van zalimtir kes nîne ku wan Ayet û nîşanê ku ji teref Allah Teala ve bûne şahid ji wan re û nabêjin şahidê wê ne dibînin, dizanin û ji miletê xwe re eşkere nakin ji viya zalimtir kes nîne. Êdî şahidebûna wekî dî jî mesela tu zanê ku ev erdê heye filan kes e. Tu zanê ku yê wî ye û tu jê re nebê şahid. Yan nêyê wî ya û tu bi fira jê re bibê şahid tu bê ê wî ya. Eva ev jî dikeve binê vê meselê de. Qet ferq nîne yanî. Îro alimê İslamê jî ayetên Qur'ana pîroz û hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam veşêrin ji bo ku dilê dewletê, dilê partiya ji wan nemênê. Daxine dewlet ne xeydê, partî ne xeydê. Siyasî partî ferq nake, A partî, B partî ferq nake. Ayetek heye li hesabê wê partiyê nayê. Partiyan ku ez pê ve girêdayî me, ev ayet li hesabê wê nayê. Ku ez bêjim wê bixeydê. Êdî ji bo ku nexeydê dilê wê partiyê ji min nemînî, ez wê ayetê nayên me ser ziman. Ez memûrê dewletê me. Ev ayet û ev hedîse li hesabê dewletê nayê. Ku ez bêjim wê dewlet bixeydê, wê min heps bike, wê min ceza bike, wê meaş ser min qut bike, ez jî nabêjim. Ev ev jî bû eynî ev mesele. Allah Teala dibêje vî zalimtir ti kes nîne ku wan ayetên Allah Teala Got jê re bûne şahid li ser heqîqetekê û wê heqîqetê newêne ser ziman ji vî zalimtir ti kes nîne. Êdî ne lazim e mala bê, ne lazim e alim bê. Yaw tu ne alimî jî tu di wê meselê tenê de tu zana bê tu bûyî alimê wê. Yanî weke niha tişin hene ne lazim e tu hosta bê. Ne lazim e tu textor bê. Tu ne textorî jî mo tişna zanê. Tu ne mala jî bê. Alim ana zanayê wê meselê. Tu di wê meselê de tu zana bê tu bûyî alimê wê meselê. Heqîqeta ku tu zanê ku tu nebêjê tu jî bûyî zalimê herî mezin. Êdî Allah Teala dibê Allah ne gafil e ji va tiştê ku hûn dikin. Yanî Allah Teala pê zanê. Wê cezayê we bidê wan. Belê. Belê. Dîsa Sûretê En'am ayeta 21 Rabbî Alemê dibêje ومن azlemu ma kî zalimtir heye mimmen iftira alallahi keziben ji wî kesê ku îftîra û bêbextiya li ser Allah Teala bike. Ew kezebe bi ayat yan ayetê Allah Teala înkar bike li virê biqulbînê. Naxwe zalimê herî mezin kî ya? Ku îftîra û bêbextiya li ser Allah Teala bike û ayetên Allah Teala li virê biqulbînê. Kî ayetên Allah Teala vê Qur'ana pîroz li virê biqulbînê ew zalimê herî mezin e. Kî îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike ew zalimê herî mezin e. Îro tu dimêzênê zehfê însana Van partî, orgut û dewleta qanûnên Allah Teala red dikin, înkar dikin û îftîra û bêbextiya dînê Îslamê dikin, dibê dînê Îslamê zulm tê de heye, dibê dînê Îslamê fitne ye, dibê dînê Îslamê zerar e, dibê dînê Îslamê bi kêrî vê esra me nayê, dibê dînê Îslamê yê 1500 sal e, dibê em navegerine 1500 sal berê. Zin haşa yanî Allah Teala nizanî û ev zane. Ji vî însanî bêbextir îftîra got dike ji vî zalimtir kes nîne. Belê gelê temaşevanan. Naxwe evan kafira ku ayetê Allah Teala Qur'ana pîroz li virê dixulbênin, înkar dikin. Û îftîra û bêbextiya li dînê Allah Teala dikin ev zalim in. Yanî zalim ne lazim e îlla herê heqê însanekî ji însanekî bistênê. Ya te heqê Allah Teala tu ji Allah Teala distênî tu bûyî zalim. Heqê Allah Teala çi ye? Gote îftîra lê neke. Heqê Allah Teala çi ye? Gote ayetê wî kitaba wî qebûl bike. Allah Teala kitabek şandiye. Heqa got qebûl bike tu wî heqî nadî de. Bê çawa ev tas tasa min e. Heqa got destê min de bê. Ne heqa got ji min bistênê. Tu ji min bistênê tu bûyî zalim. Ê Allah Teala jî kitabek şandiye. Ayet şandina. Heqa got ew ayet wene qebûlkirin tu îmanê wa bênê. Tu îmanê bi wan ayeta newênê, tu red bike, înkar bike, tu li virê biqulmênê eva tu bûyî zalim. Yanî ew ayet înkarkirinê heq nake. Tu çima înkar dikî? Allah Teala îftîra û bêbextiya heq nake. Tu çima îftîra û bêbextiya li dînê Allah Teala dikî? Eva tu bûyî zalim. Naxwe îro hemû kafir zalim in. Kesê ku ayeta înkar bike bû kafir, ew bû zalim. Zalimê ji vî zalimî mestir nîne. Fêmû zalimê ji vî zalimî mestir nîne ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike û qanûnê Allah Teala red bike înkar bike. Îro hemû kafir vê zulmê dikin. Hemû van partiyê siyasî layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmî vê zulmê dikin. Ya kafir derdikevin îftîra û bêbextiyê li pêxemberê îslamê dikin. Kafir derdikevin dibê cennet kerxane ye. Ew kafirekî mezin heye navê wî naxwazim ez bêjim. Kafirekî û ew hevalbendê wî ne. Henekê xwe bi îslamê dikin. Divê cennet cehennem kî çi wî alî hatiye. Bihîştiya ji misilmana ayetên Allah Teala gotişina jê dihîzin henik û tinazê xwe pê dikin. Navê horiya bihîstine, navê cennetê bihîstine got bê horî tê de hene îdî o dibê cennet dibê cennet kerxane ya û kafirekî wayî mezin heye her ro tê ser wa canî yayîna tê ser weşanê zindî wilo henekê xwe bi îslamê dike. Ji vî zalimtir ti kes nîne. Allah Teala dibêje gelî misilmana zalima nas bikin. Em ê rabin rûnê bi heydê ka behsa zulmê bike. Ava ez behsa zulmê dikim. Zalimê herî mezin ez wa bi dine min nas kirin. Zulma me hûn dibê zulma ku li şexsê min werê kirin behsa wê bike lê zulma ku ez dikim tu dibê behs neke. Tu dibê zulma ku hinekan min kiriya bêje lê zulma ku tu bi xwe dikê tu dibê na behsa wê neke. Tu dibê ez layîqliqê, demokrasî, komûnîzmê, sosyalîzmê qebûl dikim. Tu henek û tinazê xwe bi dînê Allah Teala dikê. Tu ayet û kitaba Allah Teala tu red dikê, înkar dikê, tu zalimê herî mezin î. İnnehu la yuflihu zalimun. Muhakkak zalim ticari îflah nabin. Kar û qezenc nakin. Zalim her tima di xisarê de ne, di xisarê. Pêmû gelê temaşevanan. Van Yehûdî filaha Yehûdiya digo Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq û Yaqûb û neviyê wa digo digo ew jî Yehûdî ne. Filaha digo na wela Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq û neviyê xwe digo ew filah in. Êdî Allah Teala Suretê Beqere ayeta 140 ya goma hûn dibêjin em tequlûne inne Îbrahîme û Îsmaîle û Îshaqe û Yaqûbe wel asbata kanû hûden ew nesara. Ya hûn dibêjin ey Yehûdîn û hûn dibê Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq û Yaqûb û neviyê xwe Yehûdî bûn. Ey fillah nû hûn jî dibê na wela vana fillah bûn. Qult ji wan re bêje e entum a'lemu emillahu. Ya ma hûn çêtir zanî yan Allah Teala çêtir zanî. Ma kana İbrahim Yahudiyen wala Nasraniyen. İbrahim ne Yahudi bû ne filah bû. Welakin kana hanifen muslimen. İbrahim yekî henîf bû, muslim bû, ne ji müşrika bû. Allah Teala dînekî bi navê filahtiyê neşandiye. Allah Teala dînekî bi navê Yehudîtiyê neşandiye. Wa ji xwe re navê xwe danî Yehûdî filah. Allah Teala ji Mûsa pêxember re jî ji Îsa pêxember re jî Îslam şiyand. Wa men azlemu mimmen ketema şehadeten indu min Allahi. Ya ma ji wî zalimtir kî heye ku wê şehadetê wê şahidbûna ji terefa Allah ve ku li cemê veşêrê. Ya ma ne Allah Teala di Tewratê de di Încîlê de ji we re gotiye ey fillah û ey Yehûdîn û. Xwe Teala ji we re di Tewratê de gotiye ku Îbrahîm ne ye ne Yehûdî bû, Îbrahîm ne fillah bû. Îbrahîm yekî henîf bû, henîf. Mana henîf çi ye? Yanî meyla xwe dabû dînê heq, berê xwe ji dînê batil û pûç vegerandibû, ne ji muşrika bû, muslim bû, muslim. Yehûdiya digo werin bibine Yehûdî û nê li ser ya rastiyê bin. Filah digo na wala bibine Yehû bibine filah û nê ser ya rastiyê bin. Allah Teala ayet şiyan gona. Allah Teala got ser dînê Îbrahîm. Dînê Îbrahîm got dînê Henîfa, Müslim e û ne ji muşrika ye. Yanî ti şirîka ji Allah re çênakin. Îro dinya alem şirîka ji Allah re çêdike. Zehfê însana baweriya xwe hebûna Allah Teala tênin rast e. Rast e hebûna Allah Teala înkar nakin. Ti kafirekî hebûna Allah Teala înkar nekiriye. Lê belê şirîkan jê re çêdikin. Dibê Allah heye. Wî erd û asîman çêkiriye, ew baranê dibarênê, ew me sax dike, ew me dimirênê û ji te re bêjim ew dexl û taam û fêkî şîn dike. Ê lê heqê hakimiyetê nadin Allah Teala qanûn çêkirinê ji xwe re qebûl dikin. Weke layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê, sosyalîzmê heqê hakimiyetê Ji Allah Teala disteynin didine va serok û mezinê xwe yê partî, orgut û dewleta. Belê, ayeteke din ê jî En'am 93 Ve men azlemu ma kî zalimtir heye mimmen iftira alallahi keziben ji wî kesê ku îftîra û bêbextiya li ser Allah Teala bike ew qale uhiye ileyye ve lem yuha ileyhi şeyun Tu wehî jê re nehatiye û bêwela wehî ji min re hatiye jî vî zalimtir ti kes nîne. Ya bêbextî li ser Allah Teala çilo yanî? Mîsal, got bêwela qanûne Allah Teala bi kêrî vê esra me nayên, em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Ya ve haşa naxwe tu îftîra dikê. Allah Teala qanûnekê nikarê bişênê got qanûna wî heta qiyametê bi kêr were. Haşa naxwe tu ji vê esrê fêm dikê Allah Teala fêm nake. Ev esra ma a 21ê Qanûnê Allah Teala ê Qur'anê 1400 sal berê bi kêrî vê esrê nayê. Naxwe Allah Teala bîr nedibir qanûnekê çêkê ku qanûna wî bi kêrî vê esrê werê. Weke ku niha tu bêjî ev telefonê telefonê 30 sal berê ev ê berîkê ku nû derketin tê bi kêrî vê esrê nayê. Telefonê seh sal berê ev ê berîkê ku derketin. Ew Nokia, Panasonic, Ericsson falan ew ê seh sal berê telefonine nû derketin. Ewilê berîkê ha weke têlsiza bûn. Kêrî vê esrê tên. Na di vê esrê de înternet lazim e, WhatsApp lazim e, TikTok lazim e, Facebook lazim e, Wi-Fi lazim e, Bluetooth lazim e, kamera lazim e. Bi hezara uygulama lazim in. Însanekî yanî bê ezê îş û karê xwe hele yekî şirketa wî hebê, yekî ez bêjim ticar bê, ticaretê bike, esnaf bê bi wa telefonê kevin nikare îşê xwe bimeşênê. Newlo divê ku va telefonê nû ku înterneta wê heye, whatsappa wê heye, facebooka wê heye, tiktoka wê heye, wifiya wê heye, bi hezara uygulama û programê wê hene. Ev telefon Asrê tê evê berê bi kêr nayê. Haşa divê naxwe Quran jî Quran bi kêrî vê esra me nayê. Ya 1400 sal bê. Eva te îftîra li Allah Teala dikî. Naxwe Allah Teala tu jê çêtir zanê. Eva ji divê em ê qanûna çêkin bi va partiyê siyasî layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiyê. Divê em ê qanûna çêkin avan partiyê me û dewlet û meclisê me û parlamentoyê me bila qanûna çêkin. Ê kuro Allah Teala qanûn şiyandiye. Yani entum a'lemu emillahu. Qey hûn çêtir zanî yan Allah Teala çêtir zanî? Yani hûn ji Allah Teala çêtir zanin qanûna çêkin. Yani ew Allahê got çav du çav dane te xweşik û spehî. Tu nikarî ji va çava xweşiktir çava çêkê. Kêmayî di va çava de nîne wê kêmayî di qanûna wî de hebe. Ew Allahê got tu xuliqandiye du guh dane te, ziman daye te, dest daye te, ling daye te, telî dane te, nênok daye te, gurçik û kezeb û fatreşk û rovî, mîde û qelb û bê qusûr dane te. Nikarî êdî qanûnekê ji te re bişênê. Ê? Taam û fêkî, vîtamîn, roj, heyv, stêrk, dar û ber û avana kêmayî qusûr di wan de çênekiriya. Haşa wê di qanûna xwe û anayasa xwe de wê kêmayiyê çêkê. Allah Allah. Îro van partiya van însanê ku dibê dibê şerîet kerî vê esra me nayê. Ê ku bê Quran kerî vê zamanê me nayê. Avana hemû zalim in. Avana hemû zalim in. Kî derkevê rabê bê Quran kerî vî zamanî nayê. Mana wê ev e ku Allah Teala nizanê qanûnê ji me re bişênê. Qanûnê Allah Teala kerî me. Ev zalim e, zalim, zalimî herî mezin jî ew e. Divê femen azlemu ma kî zalimtir heye mîmmen ji wî kesê ku kezzebe bi ayatillahî ku ayetên Allah Teala li virê biqulbênê. Ya wîro tu nikarî dewleta gotî tê de tu nikarî waliyekî, qaymeqamekî, muxtarekî, generalekî eskeriyê Mezinê qereqolekê, çawîşekî, serok û mezin tu nikarî wî li virê biqulbênî. Welay tu wî li virê biqulbênî dewlet wê serê te pirçiqênî wê te bikujî. Lê tu radibê li ser erda Allah Teala tu ayetê wî tu li virê diqulbênî. Ê ma ji vî zalimtir kê heye? Wa sadafa anha û berê însana ji riya Allah Teala vegerênî. Zalimê herî mezin ew e ku berê însana ji dînê Allah Teala bizîbên weke va kafirê ku niha tu dibînî va kafira em dibînin di canî yayîna de îftîra û bêbextiya li însana dikin li dînê Allah Teala dikin berê însana ji dînê İslamê divegerênin. Evana zalim in zalim. Evan kafira derdkevin va weşanê zindî de Derdkevina va weşanê zindî de berî însana ji dînî Allah Teala dizîvirênin. Vana zalimê herî zalim in. Seneczi lezîne yasdîfûne an ayatîne sû'el azabî. Ev ê ku berê însana ji dînê me ji ayetê me dizîvegerênin, em ê cezayê ezabî herî pîs bidine wan. Bîma kanû yasdîfûn bi sebeb ku berê însana ji dînê me ji ayetê me divegerandin. Yani ey kafirino, ey zalimino, hûn avê ku derdikevine ser va televîzyona û ser va TikToka, hûn îftîra û bêbextiya li ser Allah Teala û dînê wî dikin, hûn berê însana ji dînê Allah Teala ji ayetê Allah Teala hûn divegerênin. Hûn zalimê herî mezin in û ezabê herî pîs, ezabê herî pîs ji we re heye. Fêmbû ey kafirin û vê ji xwe re zanibin. Muslimanê me bi devkî dibe Musliman lê dînê xwe tiştekî nizanin. Haya wa ji kîtaba wa îslama wa tune ye. Bi devkî sereser e sozde. Bi devkî Musliman in. Êdî van kafirê neyarê îslamê tiştikine ayetê Allah Teala bihîstine. Êdî wa diqurmiçênin. Wa wa diqurmiçênin û meqes dikin û berê însana divegerênin ji dînê Allah Teala. Kerem ke. Kerem ke. Ser çavan e wisa Yani me ez dîn nerim. Navê te çi ye dûr de? Navê te çi ye? Navê te TikTokê de çi ye? Min got. Min got navê te TikTok navê te çi ye TikTokê de? Navê min navê min Elî Elî Silêman bi tîpê latînî ye. Ha, kar wê derê binivîsên ez bibînim wilo tişna binivîsên ez bibînim. Ewlo talîqna wilo talîqna binivîsêne. Talîqna binivîsêne ez te bibînim. Ta wilo binivîsêne silaf ka silafekên min bide. Belê. Tamam. Walla hevalê Elî Elî Silêman ez nikarim qemere tu jî nikarî ji min re bişênî ez jî nikarim ji te re bişênim. Hevalê Elî Hevalê Elî Silêman ji ber ku şopînerê te hindik in. Ez nikarim ji te re kamerayê bişînim. Tu jî nikarî ji min re bişînî, ez jî nikarim ji te re bişînim gelê temaşevana. Şopînerê te hindik in, 11 heb in. Çênabê. Belê gelê temaşevana. Êdî Mislimanê me dînê xwe nizanin. Evan kafira ev zalim dertêne ser va weşanê zindî. Wî dî ji Mislimanan re dibêjin dibê dibê dî dînê İslamê de hal û hal û heye. Me qest dikin. Berê insana ji dînê Allah Teala dizîvirê navane kafirê herî mezin in, zalimê herî mezin in. Fêmû gelê temaşevana. Hevalê Silêman Elî got TikToka hineke din hebe dikarê bi wa werê. Heval neteyî din li cem te hebin. Di TikToka wan de dikarê qemere bişênê ji min re werê weşane min e zindî. Belê gelê temaşevan em ê dewam bikin. Dîsa suretê Araf ayet 37. Suretê Araf ayet 37. Femen azlemu. Ma kî zalimtir heye? Mimmen iftira alallahi keziben. Ji wî kesê ku îftîra û bêbextiya li ser Allah Teala bike, ew kezzebe bi ayatihi. Ayetê Allah Teala li virê biqulbêne. Ji vî zalimtir ti kes nîne. Haulaika vanê wilo yenaluhum wê bi ser wa de werê nasîbuhum minel kitabî. Payek ji kitabê wê bi ser wa de werê. Yanî ew ezabê yanî bê me çiqas ecel dayê da. Belê. Bê me çiqasî emir dayê de, ecel dayê de, rizqê wî, ecelê wî bê me çiqas dayê de. Ew wê bi ser de werê rizqê xwe, ecelê xwe li vê dinyayê temam bike. Heta îza caetum rusuluna wextê ku êdî Resûlê me, qasidê me, melaîketê rihsitên wextê ku hatin yeteweffewnehum ku wa dimirênin. Qalu dibêjin eyne ma kuntum ted'ûne min dûnillahî kanîne wanê ku ji xeyrî Allah Teala we ji wan re îbadet dikir. Kanîne ew serok û mezinê we yê dinyayê ku we qanûnê wan ser qanûnê Allah Teala re digirt. Layîqliqa wan, demokrasiya wan, komûnîzma wan, sosyalîzmiya wan, îştîrakî û ilmaniya wan. Wan pey diçûn ew partiyê wan, ew serok û mezinê we yê dewlet û orguta kanîn de bila werin. Bila wan nebû eva. Qalû wê bêjin wela zallu anna winda bûn xuya nakin. Ve şehidu ala enfusihim ennehum kanu kafirîn ew bi xwe wê şahdibûnê bidin wela ya Rabbî em kafir bûn. Yanî me kîtaba te qebûl nekiribû, me ayetê te me red dikirin, me înkar dikirin. Mezin Allah Teala gelek cara dibêje. Mezin vê ayet tekrar dibe. Kî bêbextiya îftîra li Allah Teala bike. Mesela. Fillah dibê Îsa kurê Allah Teala ye. Ava bû îftîra. Allah Teala dibê zarwê min nînin, tu dibê Îsa kurê Xwedê ye. Ava te îftîra lê kir. Allah Teala dibê Îsa nekuştine û li çarmexê nexistine, neselibandine. Tu dibê na wela Îsa hatiye kuştin û ew mesela xaçê, ew xaça filaha. Tu bi xwe ve dikê, tu saygiyê jê re digirê. Ya wela Teala dibê nekuştine û nedaliqandine. Îsa nehatiye kuştin û nedaliqandine. Tu dibê na wela hatiye kuştin. Ya va te Allah Teala te li vir rê quliman, te îftîra lê kir. Ya Allah Teala çêtir zane yan wî çêtir zane. Ew kezzebe bi ayatî. Ayetê Allah Teala li vir rê biqulbênin. Înû la yuflihul mucrimun. Muhakkak insanê sucdar, insanê zalim evana tu carî îflah nabin. Ve ma salabuhu ve ma qeteluhu. Allah Teala dibê nekuştin û nedaliqandina. Tu dibê na wela hatiye kuştin hatiye daliqandin. Ya vana xwe tu îftîra li Allah Teala dikî. Allah Allah. Dîsa. Suretê Kehf ayeta 57. Wa men azlemu. Ma kî zalimtir heye? Mimmen zukkire bi ayati rabbihî. Ew ê ku ayetê Rabbî wî jê re wene gotin û fe'araza anha û berê xwe jê biguherînî. Ya tu ayetê Allah Teala tu jê re dixwînî berê xwe diguherînî. Berê xwe diguherînî ya. Divê va çîroka ji min re nebêje. Tu şîreta lê dikî. Tu ayetê Rabbî wî jê re dibêjî. Berê xwe diguherînî. Ji vî însanî zalimtir ti kes nîne ser wê erdê. Îdî Allah Teala dibê ma qelbê wa perde kiriye. Û di guhê wa de giranî heye a kerin. Qelbê wa yî muhr kiriye. Tu dawa wa bikê bal hîdayetê ve jî hîdayet nabin ti carî. Ya însanê qelbê wa muhr kiriye. Tu çi hîdayet nabe. Tamam. Ey kafir nû. Ez ji we re jî dibêjim. Van ayeta. Vay em ji we re dibêjin. Hûn berê xwe jê bizîvirên hûn zalimê herî mezin in. Wê ji xwe re zanibin. Dîsa suretê Enkebût ayet 68. Dibê we men azlemu. Ma kî daha zalimtir heye? Mimmen iftira Allahî kezîbe ji wî kesê ku îftîra bêbextiya li ser Allah Teala bike. Ew kezebe bil heqî, heqiyê li virê biqulbênê. Yanî vê Qur'anê li virê biqulbênê. Lema caehu. Piştî ku Muhammed jê re hat, Qur'an jê re hat, evane heq in. Û wê heqiyê li virê biqulbênê ji wî zalimtir ti kes nîne. Eleyse fî cehenneme meswen lil kafirîn. Ma di cehennemê de cih ji kafira re nîne. Ma di cehennemê de cih ji kafira re nîne. Belê. Allah Teala be ey kafir nûne cihê we cehennemê de heye. Meraq nekin. Hadi iftira li Allah Teala bike. Ayetê Allah Teala li virê biqulbîne ma cih di cehennemê de nîne ji kafira re. Gelê te ma şivana Mekayî da me hinekî mêhvana bigirin. Ayetê xwe em li vê dirê navberekê bidinê dema me mêhvana çend mêhvan bila werin. Ay ay Allah ez ê neyê rehetim hê jî mezelem min xwe êşan ha min got ez ê nerme nerme xeber bidim. Ez kur û nakim nizanim nerme xeber bidim. Ya nerme di tebîetê min de nîne. Tebîetê min ez ê hişk im hişk. Sîpan hevalê sîpan bila kerem. Ya. Sîpan çû. Hevalê Sîpan kamera ji te re nehat. Ew hevalê dî bila were. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullah. Maşallah wa tu vegeriya tu li me vegeriya me bêriya te kiribû Wala. wala me em li hêviya te Wala razî bî wala ba. Menê. Xalo tekî xwe kî hêne te ji bo ji bo em Ê ne nikarim ev ya goya ez hêdî diştexlim. Ev hêdîka min e. Hêdî diştexlim wesita tu heyka firno tu xwe aciz dike. Wala ev hêdîka min e. Yani goya ez hêdî diştexlim. Êdî nizanim. Wala ev îro diro tu ne mewcûdê em xerab bûne xalo em do em ber muzîkê mane em zû dil ber va tişta me serê xwe avêt û bes tu ne mewcûd bû me got em aciz bûn bêhna me teng bû em man me şaştî kir em ketin em ber li ber stranbêja mane belkî guneh Na wala neçûne cem stranbêjan. Na wala stranbêj no. Em neçûne deva bes me li YouTubeê wilo li seyarê de me nikarî bûn gîm aciz bûn. Na wala Em ber Qur'anê mane, em ber her tiştî mane ê me nima îcarê wek tu bêjî te weşan vedikire em ji xwe li wezê te dihisiyan bêhna me fire dibû. Ew Elî dixwaze şer lêxe nikar Wala çê nebû. Elî şopînerê wî şopînerê wî hindik in. Mutabiî wî hindik in. Ez jî nikarim qemere jê re bişênim, ew jî nikare ji min re bişêne. Dixwaze ji te re telîfonê xe tu megerîfonê veke biştexile. Heta çîçkî çêbibin. Ne ne wilo ho ja fêm nake wila wilo internet qut dibe. Zehmet e wilo. Ê de baş e xalo gelek spas û memnûn e û Xwedê ji te razî be. Çavê min re ehlen û sehlen. Xwe aciz neke em te bibînin ama hêdî biştexile. Belê inşallah zê. Û silav û rêz hêdî hêdî biştexile. Ji kesê misilmanê Kurd divê de Ez Kurdî nizan deyn bi Erebî datînin em silavê bikine bes belkî ji me fêm nakin. Qusûra me efû bikin û silav û rêz ji we re ji kesê misilman. Çavare ehlen ehlen û sehlen. Hevalê Serbest Axa. Hayra Serbest Axa. Te ço vîdeo ke çêkiriye derheqê min de. Te derheqê min de te ne rast xeber daye. En Hesen. Kerem ke. Kerem ke. Selamun aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sedat çawa Baş yani tabii hûn baş. Ta sata te çawa bû? Wala elhamdülillah ne weke berê me ez baş im li hê tam temametî jî safî nebûme. He te şevê seyda. Îro te îro tu gelekî qeherî çima çi çi te heye tu îro qeherî? Na ne qeherî me xwe ne qeherandiye. Ha tu îro behsa kefra wat ke zanî te Wilo Awam ayetê tirsê hemû dibêjî. Na rê heyra ew lazim e. Ji wa kafira re tirs lazim. Seyda niha cezayê kafira cehennema na? Ebedül ebed cehenneme ye. Ê baş ê munafiqa çi ye? Munafiqî kî munafiqiyê bikê. Munafiq ev ê ku bi devê xwe dibê ez Misliman im lê di nava xwe de kafir e. Ew jî fi derkil esfelî minen nar. Bi dera herî berjêrê agirê cehennemê de. Ew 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 ê ku bi devê xwe dibê Misliman in. Munafiq kî ne munafiq? Ew ê ku di nava xwe de kafir yê ku eşkere eşkere kafir e. Eşkere dibê ez kafir im. Munafiq bi devê xwe dibê ez Misliman im. Xwe dikê rengê Îslamê de. Erê. Di nava xwe de kafir e. Lê di nava xwe de kafir e. Ew jî cihê wî cehennemê ye. Êdî êdî ezabê wî jî ê herî berjêrê. Yani ew jî kafir e lê kafirekî bi dizî ye. Sözlü bide darakê bike ya jî xayintîkê bike. Na na. Ew ne münafıqê ku ji dîn derkevê. Ana Müslümanekî ku vira bike mesela Müslüman vira bike ew ne münafıqtiya ku ji dîn derkevê. Ew ne Müslümanekî yani di İslama xwe de nê rast ne ku yani dibê kafir. Ew ne wê ku yani vira dike ne xwe her kî insanekî vira kira û ne ku ji dîn derkevê bû kafir. Ew münafıqê heqîqî yê ku bi devê xwe Müslüman û di nava xwe de kafir e. Em behsa wa münafıqat dikin. Erê. Ne ku ser darawê tenê ya xaytî münafıqtiya yekî ku durwa bê münafıqa yekî ne tenê dîn de seyda ma çima dîn tenê de qey. Ev yek jî. Ya do yani Müslüman çawa mesela İbrahim Seyyidina İbrahim Müslüman bû û hê Müslümanti nehatibû yani hê Müslümanti risala pêxember nehatibû çawa çêbû lo. Ana Müslüman Müslümanetî ji bavê me Adem ve dest pê dike. Aa Dînê tamam. İslamê ji dînê İslamê ji Adem ve. Belê. Müslümanetî ne ji Muhammed aleyhissalatu vesselam ve dest pê dike. İsa pêxember jî dînê İslamê hatibû şiyandin jê re. Musa pêxember jî, Dawûd jî, Suleyman jî, Zekeriya jî, Yahya jî welhasil dînekî tenê ji cem Allah Teala hatiye ji bo pêxemberan, ji insana re dînekî tenê hatiye ku dînê İslamê ye. Baş e Seyda ferq neqeba Müslim û mümin de çi ye? Mümin ew ê ku îman û baweriyê bi Allah Teala û bi melaîketê wî û bi roja qiyametê û bi hemû pêxembera û bi hemû kîtaba baweriyê pê tênê. Êdî Müslim êdî ku jê re teslîm bê. Piştî ku îman bawerî bi kîtaba wî anî, bawerî Allah Teala anî, bawerî pêxember anî, îna xwe tiştê ku Allah Teala di Qur'anê de gotî û pêxember gotî, êdî wa emr û fermana bênê cih îtaetkariyê bike û bû Müslim. Belê. Belê Seyda. Yani te Yani iman bê İslam nabe. İman iman bê İslam nabe, İslam jî bê iman nabe. Baş Seyda Xuda Yek haya limêj bike yek haya yek haya limêj bike limêj bike rojî bigire û sedeqa bide û alîkarî û xizmetê xwarinê bide xelkê. Lê ku baweriya wî bi Allah Teala û pêxember û kitaba wî nebe ev tu feyde nadî de. Yani iman bi Allah Teala û pêxember û kitaba aniya lê dî nimêj nakê rojî nagirê. Tamam wê herê cenetê lê cezayê xwe wê bûrêne wê herê cenetê. Belê belê. Baş e Seyda niha ku yekî îmanê bê Xwedê yek e. Îmanê bi Xwedê bêne û bi axiretê bêne û emelî baş bê. Ma ew jî nabe Misliman, nakeve çîka Mislimantiyê de. Got hemû pêxembera qebûl neke û hemû kîtaba qebûl neke dîsa nabe Misliman, naçe cenetê. Belê. Divê ku hemû pêxembera û pêxemberê dawiyê divê ku hemû pêxembera qebûl bike. Pêxemberê dawiyê Muhammed jî û kîtaba dawiyê Qur'anê jî qebûl bike. Wextê ku va qebûl neke nabe Misliman, naçe cenetê. Belê. Belê Seyda. Belê Seyda. Ama îro made te nexweş e îro ne dev kenî îro. Çima? Ez jî nexweş im, ez jî nexweş im, ez jî nêrehet im. De Xwedê şifa xêr. Roj ne Xwedê şifa ev sê ev du roj sê roj ez jî nexweş im. Ev sê rojê min ez jî nexweş bûm. Bêj ez rehet nebûm. De Xwedê şifa xêrê bişînî. Selametî be inşallah. De baş. All message. Hay. Serbest axa. Te li wir de îftîran min kirine. Me min negotiye ez ê bi dest îşê tembûrê bikim. Ev heval nehat. Kî min awirê? Hevalê Sîpan. Sîpan Kendal. Sîpan. Amana ji te re şiyan. Seyda merheba. Merhaba, ehlen ve sehlen ser çawa. Tu çawa yî derbasî bê çi bela te? Baş xwedê şans wela hinekî qirka ma êşa laşê minî girane bû. Ê arê got tu xwe tu xwe di ber bênamûsa de boş bo betlenî xwe yê qirka te êşê. Rast e. Çawa yî tu baş î? Baş im can samê min baş im hetim. Seyda mesela em programê çê dikin em programê çê dikin em heval têne programê mesela carna pîrek têne programê em sohbetê bi wa re dikin ama sohbeta me ne tiştekî got însan pê fêdkar bibe pê pîs bibe tu zanê ev sohbet guneha ye an na? Wala ew sohbeta normal virde wê de arê ne lazim em tiştê bêedeb û bêheya jî normal sohbeta virde wê de werê kirin wala necaza mo pê gunehkar dibe yani sohbeta ê ka hûn çi dikin ê hûn baş in wala baş in ya pîreka xerîb zilamê xerîb Ne xweha min e, ne xaltîka min e, ne metka min e, ne tu kes e. Ya ez ê pirsa wê kim ez ê bê çi? Heger mesela textorek bê ez pirsa hinek nexweşiya xwe jê bikim. Bila xerîb jî bê herê. Yanî ilmekî ji xwe re jê bistêne. Yan alimeke melayeke ez pirsa dînê xwe jê bikim. Pişta perdê de tu gunhê wê nîne. Lê normal hal û keçik wan nevê dirê êdî em kam û çi dikin hûn baş in êdî îşê te çi ye. Û êdî vir devê de ji têdî xelîl em xelîl em dibêjin aş û bajar e. Em torî wilo dibêjin em dibêjin aş û bajar e xeber dê. Û êdî can em wê kenê jî û êdî can ez beret kenê civat min vat. Ev ya ne caz e. Fuzûlî civat pîreka got ne tiştekî min bê ez ê çima ez ê pê re xeber bidim. Ez ne tiştekî wê pîrekê me, ez ne birayê wê me, ne apê wê me, ne xalê wê me, ne biraziyê wê me, ez ne tiştekî wê me. Welew xweha min jî bê, diya min jî bê, xaltîko metka min jî bê. Ji pêr vî qa miletî va ji aş û bajar re çênabe em xeber bidin. Êdî ştexaliya ji xwe pîrek ew ka êdî nazik e û êdî xeberdana nazik e jî û êdî wê cana îltîfat û letîfe jî wê çêbibin û êdî wê bikenê di bera wê bikenê ew ê bikenê ev ya hind û hind dilê însanî yanî sewqî ser guneh dikin yanî ev ya bi kêr nayê. Wê ana pîreke kolê vê dirê weşana zindî Warê vê dirê qemere bişênî û pirseke dînî ji min bikê û ez jî cewabê bidim lê dibere henek meneka nekim. Yanî henek û filan mêvan îltîfat û esprî mesprî çênebê ne guneh. Seyda mesela em ti henekê nexweş nakin. Mesela em henekê go em pê pêkar bim em henekê go ka stranekê bêja. Wala dilê te Ebe dilê te sax dilê te xwe Wey dengê te dengê te sax bê dengê te xweş bê. Ez ê stran stranekê bêjim ew pîrek ew pîrekê li min guhdarî bike ew pîrek wê stranekê bêje ez ê lê guhdarî kim. Erê. Dengê te qut bû. Na te Husênim. Yani ev guneha ya yani ne caiz Belê guneha bû. Wala heram û guneh eynî tişt in. Tiştekî ku heram be yanî guneh e. Tiştekî ku guneh be yanî heram e yanî yasak e. Erê. Wala seydan ba guneha dikin naxwe. Mecbûrî dikin. Yani tên Ya wana pîrekan xerîb çima ez ê pê re civatê kim. Ya pîrekan got ne tiştekî min e. Seyda tên pirsa dikin. Em em programê divekin. Ya pirsê çi dikin? Me pirsa dikin. Mesela ma pirs ma ma pirsê ya ma pirsê textoriyê tên işte dikin. Ma tên pirsê dînî işte dikin. Wê jî dikin. Wê jî dikin Seyda. Wala Xwedê. Ya wê deqekê wê werê pirsekê ji te bike ya textoriyê û bila herê. Rû dinê weke ku mihul civatê rûnê civat civatê şeberkê girê didin. Heta pirsekê dike sed tişta. Mesela dibêje ev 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 hinek tên derdê xwe dibêjin. Çê na. Xwedê çê na. Na, a ji va diyalog û civata malbat xira dibin. Êdî ew zilam wê dilê xwe berdê wê pîrekê, ew pîrek wê dilê xwe berdê wê zilam. Ya û ji milyonekî yek jî ev tişt çê. Ne, nego em dibê li her weşanê dê hema kî zilamê pîrekê re xeber da wê wilo bê. Erê, mana wê nego em dibê ila wê. Tam necaz e. Civata virde wê de ji aş û bajara bi hevdu re biştexilin necaz e. Ya ka bera ka bera bê tu xudê te çima ew kê wî avêt lo? Tu xudê. Ê? Yek avêtin ber wî neavêt bana kirine sessizê de ber wî nexist ba sessizê. Digo tu yek tu keçikê tev de li Mêrdînê dîtina. Na na yaz kir. Na yaz kir. Basa min dikey. Erê. Allah Allah. Kabla wa fotoğrafa ji min biçin. Ha, kafer fotoğrafê ji me re biçin. Ne Bila bila fotoğrafê me kişand bila. Seyda yani ya nizanim çi bêjin. Ne halo rasta program hene ne başin û bi nebaşî da. Ya civatê dikin, dikenin, heneka dikin. Ez Tık tıkê kenê wayê wellahî civata go jin û mêr henekê go jin û mêr pevre nakin. Yani nego illah ez bê tiştê fehşatî ji vre dibêjin. Ya û henek ne wilo dikin jevra dikenin tık tıka kenê wa ne can ez wa dibînim. Dîsa heb zilam in û pîrek in û êdî civatê pevdûre dikin tık tıka kenê wa ya û ji aş û bajaran diştexilin. Yani ew pîrek wellehî li malê bi mêrê xwe re wê civatê nake. Ew mêrik bi jina xwe re wê civatê nake. Dikenin. Bi Xwedê Seyda programa me ya du zilam û pîreke ya du pîrek û zilameka her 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 programa me. Ê vê geka Ê deka deka de ez ê cana ê de bisene cana go we civat kir cana go we civat vekir ez dê ez ê êm ez ê li we temaşe kim be î de ez ê hingî ez ê raporê derheqê we de ez ê girê dim. Tamam Seyda ser çava were ser çavê min. Neydi piştî got min got piştî got van min got îdî tê guhdarê xwe bê. Na Seyda Seyda ev ev 20 şey ev ev 22 meh 23 meh belkî 25 meh çê ku ez vê şî dimeşênim ez her şev her şev programê divekim yanî nêzîka du sal û nîva çêbû. Behwerkeş Xwedê bê ez îro çilo me roja pêşîn vekiriye ez wilo me û heta dawiyê jî ez ê wilo bim. Na yanî tu min hişyar bikî Deka deka got te weşan vekir. Êdî ez ê wel me weşane wa ez ê. Ser çavê me ez ê ji te re avêjim weşanê. Ez ê ji te re avêjim jî ez ê bê were Ya civata birde wê de pîrekê ya ana got Mo zilamek û jina xwe li parqekê bin. Got mêzînê vayê zilamekê hatî mezele zilam heta çû Wazê çima deverekî wazê êm heta mêzan got jina wî û yekî dî di wê parqê de bavdûra civatê dikin û tix dixê kenê waye û dikenin. Hûn tiştê pîs nabêjin jî. Bi Xwedê ew zilam werê wê jina xwe bikujê wê berdê. Ya wî jinik dertê ser va TikToka Mêrkê xerîbê xerîbe ku wî nas nake pevre civatê dikin ya ji aş û bajara diştexin. Ya tamam em ji aş û bajar naştexlin Xwedê ya aş e ya bajar e her du nînin. Ya wala ji aş û bajar. Niha ya me ya aş e ya bajar e ya em ê Ferq nake aş jî guneha û yeke tenê jî bê gun ya Ana ancak dînî bê. Nanê xasênin ya me çin ardê xasên ya me çin êş. Yani ne her du çê nabin tevlu hev nabin. Neka ez ê cana ez ê hineka Sozan ez ê ez ê vîdeoyê hineka ez ê ekran qeydê wa girim û ez ê peyrê dî şanî wekim. Seyda min jî girtina min jî girtina Seyda lê ez nayên me wê werta ku ez şanî xelkê bidim. Tu zanî min jî Na wala ez ê ez ê ji bo nimûnê mecbûr e şanî xelkê bidim. Ay. Mesela hinek dihatna programa min Seyda diho diho min diho qeyd kiriye ez niha karim qeydê ji te re bavêjim ser WhatsAppê. Min Deka bavêje, ka ji min re bavêje. Na Seyda ez ê avêjim ser çavên min ne goz naavêjim. Lê belê wilo tiştna dikê Seyda tiştna dikê dihatine programa me. Dihatine programa me xwe dikirina ewladê Resulullaha. Tu zanê? Min meyîza ku wî çûna di program de wî tiştexilin û heha bi tiştê logatê golba min nabêjin li wir dibêjin. Min jî wa qeyd kiriye. Şevê dî hatime hate programa min min got yê qusûra min negire tu nikarî werê programa min careke dî ez te li ba xwe nebînim guhdarvan olarak jî. Li min guhdar jî neke. Heger ev du sal û nîva tu bi min re derdikevê programa te tiştek ji min negirtibê min got tu tiştekî ji min nagirê Seyda. Edeb ji me re edeb önemli ye. Ercan Oğut dibêje min bigire Seyda Ercan Oğut. Seyda benî al benî al bir sorun var. Neka em dorê wan bigirin inşallah. Ew jî Ê de baş e Seyda ez gelek spas dikim. Çavê min oğlu bê ehlen ve sehlen. Çavî te sax bê heqê xwe helal ke bi xatirê te. Hevalên Nedîm bila kerem. Merhaba Seyda. Merhaba se çavê. Seyda çawa yî? Baş ya selamet baş. Seyda li derve me hingî rongayî tune yî. Belkî tu min xweş nabîne. Belê kerem ke. Na na dengê te werê bes. Seyda dengê min xweş tê? Min got Belê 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 dengê te tê. Tu niza rehetsiz Seyda. Erê ez jî neyê rehetim ez jî nexweş im. Xwedê Xwedê şifa xêrê bide inşallah. Ya Seyda milet ji min kar mata dike tu nika ji min lê binere xêra xwe ya. Ez binêrim ez çi binêrim? Wela va seba çi ji me kar dike va kî dike. Mêzandin nîne ew virra virra ew ê got bê ka ji min re mêzêne tiştekî wilo nîne ez ê çi mêzênim ez ê li ku dê mêzênim nîne. Seyda Yani virra virra ew tiştê got bê ka ji bo min mêzêne ez nikarim mêzênim kes nikarê. Ew ê got bê ez mêzênim da rewa dikê te dixapênê wê pera ji te bistênê. Ji wayê wilo bawer neke. Na ev ji bawer Mêzandin nîne. No no mêzandin nîne. Ma behsa te kitêbê de nabêjin. Ya wele sê de işte nizanim ji Ew ew kaxet zirar ji wa ji wa kaxeta netirse. Ew kaxet ti zirarê nadine te. Wele hîn wê demê hanê gelê me dîsa miştere got jî dîsa hundir de dî em hundir de newêr bigerin ya. Ha netirse netirse. Wele hem tirsin xwe ma sê em derwa bikin tirsin. Netirse tiştek nîne ya. Em çîtlemiş dibi seyda ya. Bro te xwe tirsandiye tu xwe tirsenî do. Tu xwe saha xwe tirsenî. Ne ez tenê zaro jî ha bûka te biraz yê tena hemû Tamam gel tirsandiye. we hengî we we jevre gotiye we xwe hengî we jevre gotiye we xwe tirsandiye do. Wê meselê pê neştexilin. Ne me ka di hundir de dî ha. Tamam wa kaxeta bişewtêne wa kaxeta bişewtêne ti zirarê nadê te ha. Bişewt bişewt. Wele me şewta seyda. Wele nerê wele. Ya tu çara wê tune seyda. Çara wê ava. Xwe netirsêne û dua bike û Qur'anê bixwîne û tamam. Ê wele Qur'anê nêja xwe bikin. Aleyküm selam. Hevalê Sultan. Başın ya Sami başın. Em got sê de pirsê bişteyî. Kerem ka. Ya sê de hinek sohbetê te bine ez ji Mêrdînê me. Em ji Misêbînê ez ji Mêrdînê me. Sohbeta te gelkî kêfa min jê tê. Bene. Ya sê de hinek sohbetê te xweş in hem hinek jî nexweş in sê de. Kawayê nexweş bêjim. Ana sê de ez ve ez zana vê biskê tu bavalê sîpan jî xeber dida mesela te digo tu mere pîreka re biaxife mere pîreka re bipeyive gunekarî. Ta para. Bu bende olan Raşide'de de var. Birê ne werê. Ta para mı? Ka hevalê Nedîm tiştekî dibêje heval. Na Seyda. Ber hevalê Nedîm bipeyve em ê talî pê. De baş e oxir bê ser çava hevalê Nedîm. Min ji te fêm nekir Sultan. Min got hevalê Erê min got pîre. Min got Seyda min got ana min got dibê mere pîrekê xerîb rê mere bipeyivê ya mere keçikare bipeyivê mere here daweta tu dibê guneh e. Na dibêjim min negotiye Allah. Allah Teala dibêje İslam dibêjim min negotiye. Tamam İslam ez qurbana İslamê me ana tamam hûn melene hûn ji me çêtir zanin eyvallah hema evê dawet di zemanê pêxembera de ev dawet heye. Subhanallah. Ma me negotiye dawetê neka. Ya Ma me negotiye dawetê da. Kuro dawetê bika. Gunekariyê ê rebabê xînê gunekariyê Mana se de mesela ez bêm mesleka me ez bê bînim ser xwe. Mesleka me ez bêm ez sezwe ez tembûrê dixînim ji tembûrê pêv ez nikar tiştek dinê xînim. Mecbûr nanê mecbûr derdikeve. Ya Mesela tu çendê bine vîde qirbê te jî tu dibê ez saz xîne gunehkariyê. Ev yanî tiştek ev ez xelet dibînim. Ya çê nabê zilam û pîrek nav hevdu de direqisin û ev kilam û stranê bêedeb û bêheya û behsa keçik û meçika vir û dira dinê de têne kirin, ev ana ne caiz a, heram a, guneh a, qedexe ye û yasaq a. Îslam va qebûl nake. Are bila zilam bi tenê bireqisin, ji zilama re li erbanê bixe û stran ne pak û paqij ji wan re bêje. û pîrek bi tenê bireqsin, bila pîrek jî dengê wan newê zilama û hevdû nebînin û bila têra xwe deh roja bila bireqsin. Heta bi betlin. Vê ez vê pêva te ez ve ez qebûl ez ve ez qebûl im. Ev ev vê pêva te bê ê di cê cî de yê. Hema sêde tu îro tu çîka îslamê em herin Ev çîke tu dibê nemayî. Ya tu mecbûrî biya îslamê bikî. Mabê nemabê de kerem ke bêne cih de qene bimênî. E kesê de ema tu ke riyekê pêxê em ê giş pêxînin. Tune yanî ev tu dibê bine tu qala îslam tê ji hezarî hîna yek ji hezarî hîna yek gorî pêva gotina te yî bike ji hezarî yek. Tamam ê nekin ê go nekin wê cezayê xwe bînin. Ji 1001 ne evî pêve vê gotina te yî bikin. Ê werê ne werê yî. Ê îdam çi bikin îdam em de em dev ji İslamê berdin. Nasê de ma wa tu dibê tu dibê ê tembûrê xînê ê rebabê xînê ê her daweta mesela heva mesela cîranek min bê ê ji min silavek da min Ka tu çawa yê hevalê Sultan ya hevalê Ömer ya çawa yê Seyda ma îro ve îro mesela mere silavê hevdu vegerîne ma veya gunehkarî yê. Na ne gunehkarî yê. Mam gotiya bi guneha. Mam gotiya bi guneha. Ana va mesela ez cana rê diderim bê em ji xwe ferqê rûnişînim mesela îrek bê keçik bê kî bê mesela tê tedî Em sekê me pê vek jev dûr kir îje me ve dibi zina ve dibi gunehkarî ve jî dibi gunehkarî. Haram e. Kurik û keçik bê nîkahî hevdû bin. Ne xaltîk û metik û xwarzî û birazîk û xuh û ne ê wilo bin keça xerîb tu nikarê pê re xeber bidê û tu nikarê pê re civatê bikê û xilas. Na wala sêda ez ve xelet dibînim sêda. Û sê ne nere ez vê pêvata ez gelkî xelet dibînim. Ê de hara Ê tamam İslam wilo dibêje naxwe haşa İslam xelet dike İslam xelet dibêje tu rastî dibêje. Na ez gorî İslamê ez min e em giş Misliman in. Ev ne îşê te ye. Pêxemberê me yek e min e pêxemberê me Muhammed Mustafa ye kîtabê me û İslama me giş e yek e seyda. Ê tamam Quran dibêje dibê heram e. Îro keçik û pîrek niza silavê bide hev heram e ez vê pêva te ez gelkî xelet dibînim seyda. Kuro çê nabe ne ew kê fuzulî kur ya tekayî de patrê ta. Weke xwe ya haram e. Ya wana tu mala yan ez mala min. Tu tamburvanî, tu jî şê tamburê fêm dikî. Ma tu jî şê helal û heram fêm dikî. Allah Allah. Ka here li gorî kîjan ayet û hedîsê dibê ne heram e. Ez dibê heram e. Ez ayet û hedîsa dibêjim. Tu li cem xwe dibêjî. Ma îda zê çilo kime serê te de. Ê bi serê te nakevî. Kuro tu ne malayê tu xwe dikê mala. Kuro her kes bi wan mala ye. Wallah nizam ku kû dê bibûne mala. Çima ez ne tembûrvan im? Ez ji tembûrê fêm nakim. Tu ji textoriyê fêm nakî. Tu ji miemtiyê fêm nakî. Tu ji pîlotîtiyê fêm nakî. Tu ji tamîra ereba fêm nakî. Tu ji tamîra telefona fêm nakî. Tu ji tamîra qilîma û dolaba fêm nakî. Tu ji îşê alçî boyaxê fêm nakî. Li ev te te îşê malatiyê tu çilo fêm dikî? Yani tu ku dê bibû mala? Tu mala bane ser sera ser çava. Allah Allah. Ay, ay, ay. Bak abi. Hem bir kişi burada. Selamun aleyküm Seyda. Bakacağız mı? Selam. Pirseke işte hebû. Ya Peygamberê me salatu selam te dît bi keçike 13 salî re zewicî bû ew ew soriye ew serê min der nakeve ew. Ew ji ber çi zewicî bû ew sebebay çi bû? İdî çi bû? Yani îdî çi qewimî? Ku pêxember zewicî bî mana tiştê ku pêxember kiribê tiştekî rast e, tiştekî xelet nekiriye. Yani îdî Ma ya çi tê de got heye? ya got bê mesela bi halekî hê 13 salî bi halekî me ev nayê rast e. Ma ma ha niha di ort niha di ortaokulê de ha niha di ort Di televîzyona de hero tu nabihîzî keçikê 13 salî pey sevgiliya dikevin. Keçikê 13 salî bi zinayê bi hemle dikevin. Ê? Yani keçika 13 salî di mektebê de zinayê dike. Sevgiliyê wê heye. Her roj sevgiliya dike. Kurê tê di ortaokulê de 13 14 salî her roj keçika re zinayê dike. Ê? Allah Allah. Wekî dî, me got bê 13 salî weke zarok tê ber çavê wa. Ya 1400 sal berê û li welatê Erebistanê keçike 13 salî, keçike 10 salî, keçike 15 salî weke keçike vê dirê 18 salî 20 salî. Keça yani li welatê germ niha jî li welatê Efrîqa li wa welatê ku germ e û li vî welatê ku serma ye zaro ne weke hev mezin dibin. Ferqa wa jî ev heye. Diya me Aîşe wextê ku pêxember pê re zewicî tam li heddê zewacê bû. Li heddê zewacê bû. Yani ketibû ergenlikê de, ketibû baliqbûnê de, kêrî mêra dihat. Erê. Niha jî hewlo ne, niha jî li vî welatê me qîzine 13 salî hene, hine qîzê 13 14 salî hene, dewla weke 20 salî hene. Hani hine qîzê 13 14 salî hene, weke yeke 20 salî ye. Û hinek jî hene a 20 salî ne jî weke yeke 10 salî ye. Wilo jî heye. Ji aqilê min dernakeve. Tişta ku Allah Teala musade dabê, tişta ku Pêxemberê İslamê bike ne tiştekî xelet e. Tamam. Diya me Aîşe Diya me Aîşe ne yeke zaroka bîre ne bîre werê ne fehmayê ku bîra tiştekî nebê û bi kêrî zewacê newê û pêxember bi zorê haşa pê re zewicî bê wilo nîne tamam wê serê xwe derxe. Ay ay ay. İnşallah var. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Çawa ne Seyda başî îbareta xweş. Seyda soruyek em işte heye. Dengê te nayê Seyda dengê te nayê. Seyda ev hinga ku mala azan dida ev kûçik dikine ewtînî ev ji bo çi ye Seyda? Allah Teala ew gorev daye wa. Ew wezîfe, ew program Allah Teala daye wa. Elbet hikmeteke wê heye. Ew jî zikrê Allah Teala dikin. Ew jî tesbîhê wî dikin. Yani ti maneke xirab tê de nîne. Haşa got bê wela ev kûçik henekê xwe bazanê dike ne tiştekî wilo ye. Yani ev jî Allah Teala wezîfe daye de. Ev wezîfe dayê da ew goreva xwe dike yanî. Goreva wî ev a. Ne tiştekî xirab a. Mewla. Ne îdî mana wê çi em nizan, niha em nizan. Allah Teala çêtir zan. û Seyda soriyek em dîşte heye got ne aciz be. Seyda ev hinek hevalna me hene dibêjin kî ser miriya Fatiha nayne xwendin. Belê ne wilo ye ne weke wa ye. Xêra xwendina Quranê ji miriya re diçe. Xêra xwendina Quranê ji miriya re diçe. Newsa Seyda. Yani mirov ser wan dike bixwîne Fatihe yani ne Seyda. Erê Fatihe jî Quran ku da Fatihe jî Quran. Belê diçe. O Yasîn Seyda. Kuro Yasîn jî Quran e. Ku me got Quran ê hemû suretê Quranê, hemû ayetê Quranê ferq nake ya. Ma Yasîn jî ne Quran e. Ew jî suretekî Quranê ye. Ê baş e saeta te xweş Seyda. Heqê xwe jî helal ke min te jî rehesiz kir. û dadê emanetî Xwedê be Seyda. Menê gelî temaşevana ne besam negirin. Hayno dina. Haydi dünyayı Haçirim Abla Hamza Jûli Hamza. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Seyda derbas wî bêt nexweşî lay go. Belê Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê. Belê. Ê te jî pejna te jî nedatiye ha. Belê sê roj in ez nerehet bûm min nikarîbû şanî vekim. Ya Seyda ez ez jî dixwazim çend pirsa bikim de. Kerem ke. Ev ê ku mesela li ser pêxemberê me saç te pirsin yanî tim û daim li qusûrê digerin li tiştê digerin yanî ma misilman acaba ne misilman ez wê meraq dikim. İnsanê ku misilman be yanî ev Zafê wan ne Müslüman in. Zafê wan ne Müslüman in. Wallahi misilman jî yani dipirsin Seyda zilam dibêj Mêrdînê me. Erê Müslüman jî mesela Müslüman dixwaze fêhm bike. Ev ê dî dixwazin weke kêmayiya weke jê re bikine xeta yani. Yani weke ku Ez bêya. ji ez ji wê dibêjim Seyda mesela ev çiqa bêjin jî bi xwe dê pêxemberê me li ber çavê me reş Ya nabe ma ber çavê me pêxember yê şîrîn dibe. Yani tu bîr dibê mesela tu bîr dibê ku ev zaroka ha hê zaroka bîr nabê zewacê zanê ku nexweş e pêxemberê İslamê dî bîr nabê yani tu bîr dibê pêxember bîr nabê. Yani şefqeta te ji ya pêxember zehftir e. Min Ha. Min ev jî got me Seyda me qey Yani pêxemberê me ewqa mucîzeyê wî hene ewqa tiştê wî qenc hene yani ewqa qenciyê wî ya hene tamam ya diyama me çima Xetîca bes çi diyama nabêjin Seyda. Xetîca diyama Ayşe piçûk bû. Yani ne piçûkeke ku zarokan ne bîre werbê û kêrî zewacê newê bîra mêra nabê û kêrî zewacê nayê hê zaroka ne bîre were ne fahmaya na yeke fahm bê ana qîzê me li vî welatî got bine 16 17 salî bîra mêra nabin. Çilo nabin. Belê. Avayê di mektebê de di ortaokulê de Seyda her madem ro ki bîra Wallahi heft salî bîra her çî Divî divê ew kê de bawer ke keçikê heft salî zarokê heft salî bîra hemû tiştî. Aynı wek de berê li İstanbulê bûm Seyda li İstanbulê li İstanbulê lîseyek hebû Seyda navê İzzet Ünver bû. Nava salekê de belkî 40 50 heb keçikê bi hemû derketin wê de. Rast e wilo ye. Evane ê ku hişt evane ê ku bi hemle derketin. Ê ka îdî yê ku. Êgo nehiştin bi hemle bibin. Yanî zinayê dikin avana bê hemdî xwe bi hemle mane. Êdî hineke dî hene nahêlin bi hemle bimînin. Diçine îlac mîlaca dixwin û nizam çi dikin. Yanî hemû jî bîra. Yanî ê di ortaokulê de di sinifê hefta heşta de sevgiliyê wa hene û bîra hemû tiştî dibin. Wala seyda lakin yardiya İslamê ye ba. Erê ji dê û bavê xwe bêhtir hem bîra hemû tiştî. Ev neyartiya İslamê ye, ev neyartiya Mislimantiya başkan şeka ya vêga însankî neqenc bê yek yöneticiyekî ku neqenc bê ku ez Misliman zilm kiribê kese nikarî bixe suncê pêxember de kese nikarî bixe suncê Xwedê kese nikarî bixe suncê İslamê ev neheq e İslamê jî Xwedê jî Quranê jî xetasiz in ev tişt İslam Xwedê Quran pêxember ev xetasiz in. Belê. Kesek bere xetayê navêje ser we yanî îro yekî misilman dibe ez misilman em lo yekî misilman dizî kiriya ya da tiştekî pîsîtî kiriya lafê tavêjne misilmantiyê tavêjne heş heşa Xwedê tavêjne pêxember tavêjne Quranê. Yani ma ev tişte xerîne ya di gawira de jî ma lewkê li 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 Fransa yekî kafir nekete camiyê 190 insan nekuştin bi Keleşkovê berî 3-4 sala. Belê. Ka misilman şêro nekirine. Ber xeber xeberdan ji pêxemberê me nebejin seyda em rica dikin ber pêxemberê me xetasiz e ti carî xeta nekirine û roniya çavê me ye ser serê me û ser çavê me ye. Allahumma salli. De baş hevalê Hemza seçava. Tamam seyda ser çaneyşin derbas wî be madî xwedê be. Yani temaşemana heçî pêxemberin masûm in, bêguneh in. Pêxember bêguneh in. Ti carî pêxember tiştê nerê, tiştê xeta nakin yanî. Hemza bilawerê. Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Ka çawa ya mut başî? Baş ya Sami Ahmet baş. Baş elhamdülillah. Ee, Seyda ez sorî geşte bêjim belkî ez yaxlîşî belkî ez ne yaxlîşî bim. Niha vêga ku miriyê me dimirin. Ee, bavê me ciya me zê bêjim pîreka me zarokê me. Ee, Miho wexta ku miho bimrê mihovê çê ba? Belê bawermend ehlê îmanê hemû di cennetê de malbatê wan wê hevdû bînin. Hema ku hene cennetê wê hevdû bînin. Lê wela ku hinek kafir bin, hinek musliman bin, ew ê kafir wê hene cehenemê û ew ê diyê cennetê de bin ew hevdû nabînin. Naşnin. Lê ku bûna ehlê cennetê îdî mîsal Bavê te dereca wî çi qasî ji ya te bilindtir jî bê di cenetê de. Mesela îbadetê wî, emelê wî salih, îmana wî, îxlasa wî ji ya te zêdetir jî bê, ya te kêm jî bê. Piştî ku tu jî çûyî yanî hûn her du jî hûn ê çine cenetê. Erê rutba hineka jî hineka meztir û bilindtir lê dîsa wê hevdu bînin. Yanî ehlê cenetê malbat wê hevdu bînin. Yani halo ez bêjim Seyd em ez ê bêjim malbata min ez ê bêjim ya halkî bû vê nexweşiya Covidê ket mir. Dibêjin mesela bê cihê wê cinet bû ya he genc bû 28 salî bû. Mesela hem hep vê nexweşiyê çû hem bê halkî bû. Meşe gelek malat bêjin bê cihê mesela inşallah cinet e bizna Xwedê. Belê. Vê ca hal û düşünceke min ya vê na neyba min ho bêjim ma gelekî hijeft kir. Ez ketime Belê. düşüncê de ecêba ku ez bimirim ez ê herme cemê ez neşme cemê. Ne niha mezene heta roja qiyametê cennet û cehennem nîne. Erê. Cennet û cehennem niha kes naç. Mana cihê wî cennet e. Na insanekî Müslüman ku bimire cihê wî cennet e. Mana wê çi ye? Yani inşallah roja qiyametê ew ê herê cennetê. Lê niha kes naçe cennet û cehennemê. Niha rihê wan di alema berzexê de ye. Yani tu yan baxçekek ji baxçeyê cennetê de ye yan ji kortek ji korta cehennemê de ye. Yani rihê wan weke hatê mot xewnekê de. Xewna mo xweş e yan xewna mo bi tirs e, bi eziyet û şikence ye. Erê. Êdî ev rih jî ku ji bedenê derket, rihê wa heta roja qiyametê ê misilmana di xweşiyê de ye, ê kafira jî di îşkenceyê de ye, di ezab de ye. Êdî ku bû qiyamet, careke dî Allah Teala mirî sax kirin ew rih berda bedenê. Êdî misilman wê hene cenetê ebedî û kafir jî wê hene cehennemê ebedî. Erê ha di alema erwaha de alema erwaha de wê hevdû pev bihesin. Wê pev bihesin. Yani mirî di alema erwaha de Hevdu pev xeberdar dibin. Êdî çilo pev xeberdar dibin ne weke heyateke dinyayê ye. Ev heyata tirbê yani ya berzexê ne weke heyata dinyayê jî ya û ne weke heyata axiretê jî ya. Mesela sê heyat hene. Ev heyata me dinyayê ev yek. Ev rengekî ye. Û heyata berzexê yani gava han hate dimirê û heta qiyametê. Weke dibe îstasyon. Tê tu çê xerajeke tu çê hewalan yekê tu li wê dê disekinî îstasyon. Ew alema berzexê îstasyona axiretê ye. Û wê alema berzexê wî dî piştî ku qiyamet rabû careke dî Allah Teala wa miriya. Weke darekê weke geyakê şîn dikê û rih di berdiyê de wî dî alema axiretê. Sê alem hene. Ev her sê alem jî ne mîna hev in. Her yekî bi formatekê ye. Her yekî bi şiklekî ye. Alema axiretê êdî yan ebedî cennet e yan ebedî cehennemê ye. Saat xoş Allah Teala inşallah rehma xwe lê kê û Xwe Teala cihê bikê cennet û sebrê bidê we inşallah. Ateş razı bê Seyd Rehmet bê baba. Xweda ewle min mera navê çi ye wilo hengîz piçikî wilo ez jî wilo aciz bûm. Navê ka elhemdê Xwedê şikir îmana me dînê me İslama me Kur'an. Şekî de xêr ke. Walla zanê Xwedê ev nexweşî bi birra çêkirin. Erê Seyda wallahi billahi tallay çiqa ez deng didim ti kes dengêm his nakin ha vîdyo ne min YouTubeê de hebûn vir de hebûn hemir rakirin yani çiqa ez deng didim niha dibêjin weke va Tirkiya got dibêjin bê ma bir elin sesi var iki elin sesi var dibêjin yani ti kes pişta me nîne çiqa em dê dikin ev nexweşî bi vira derxistin ev insanê genç ev insan hemû kuştin ti kes me nehesêne. Belê. Vê cem çi bikin hema Xwedê Teala zalima re nehêle înşallah û li ba mezlûma bê başka tiştekî dî naka em Wala zanê Xwedê ev nexweşî hîle bû û bi virra hinek kuştin. Got hema kî dimir digot korona ye. Di vir de pîlan dolab in digerin îdî çi ne em nikarin wan deşîfre bikin. Erê ne seyda haya ne vê jî ez ê bêjim hengî însan tirsê ha ne ez ê bêjim wellahî na vêga ez ne xerîb ez amo ez te nas dikim yanî ez te zaf nas dikim careke dî hatime yayîna te yanî miletê me ez ê bêjim miletê me bi xwe jî pişta me nasekine çima ya tirsê dibê ê ilaca ji me kin ê me ji gorava me avêjin ê me halo kin ê vêca Em çi bikin yani em emîn hat destê wadin ka heta Xwedê rêka selametî bi ser bi ser me ve bên inşallah. E tamam Seyda ez te xwazda meşgûl nekim sê me destê te û xatirê we. Oğur bê ehlen ve sehlen. Şuwer jî oğur bê Seyda malya. Ne Xwedê rahatiyê bidê. Oğur bê. Ala gelê temaşevanê îdî bes e. Û dereng. Ez ê weşanê bigirim. Wala zî neyrehetim. Yani min got ez xwe hesiz nakim jî ez ê nerme nerme iştexilim dîsa ez westahim. Yani wala. Allah Teala bel insanê ku zulmen werê kuştin inşallah ew jî di merteba şehîda de ya di fadila şehîda de xêrek jê re heye. İnsanê ku zulmen werê kuştin ew jî inşallah şehîd dibe. Zulmen werê kuştin. Qusirê nemêzenin gelek heval di dorê de man kamera şiyandin walla min qusirê nemêzenin walla ez westahim. Engê te meşmana. Ahmed غير موجود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ay. Ay ay.